Em bi giştî her roj li ser şanoya beşa zarokan a pêşangehê çalakiyên cur bi cur pêşkêş dikin, da ku serpêhatiya beşdariya zarokan di pêşangehê de serpêhatiyeke dewlemend û gelekî xweş be. Û da ku em wan cardin bi pirtûkê ve girê bidin. Çalakiyên cur bi cur ên wekî koroyên sirûdên olî û stranan, şanogerî, pêşbirk û beşdariya zarokan li ser dikê hatin pêşkêşkirin. Îro çanda kurdî piştî bi dehên salan ji qedexekirinê li Şamê henaseyê distîne. Me teqez kir ku beşdarî bihêz be bi wê yekê ku me roja herî qerebalixa pêşangehê ku roja înê ye hilbijart û me dema herî qerebalixa wê rojê ku di navbera saet şeş û heştan de ye hilbijart da ku çand û folklora kurdî li ser şanoya pêşangehê bê pêşkêşkirin. Çalakiyên hevbeş di navbera Kurdên Efrînê û Kurdên Şamê de hene. Kurdên Şamê folklorke kurdî ya bi stranan pêşkêşî me kirin. Û niha piştî wan dê Kurdên Efrînê govendên kurdî li gel folklor û jenîna li ser biziqê pêşkêşî me bikin. Niha em îro ji bo folklor û çanda kurdî hatin çalakiya îro di bin navê Ji Zeytûnê heta Yasemînê çîroka welatekî de bû. Me xwest bi vê yekê rola çanda kurdî bidin nîşandan û adet û kevneşopiyên kurdî û bi taybetî cil û bergên gelêrî belav bikin. Girîngiya hebûna me di pêşangehê de ew e ku em beşeke ne cudayî ji Sûriyeya mezin in. Pêwîst e em amade bin û pêwîst e her kes me nas bike. Em kesên wisa ne ku hez dikin peyama nêborîn, aştî û hezkirinê li her cihî ku em lê bin belav bikin.